Silav û rêz ji bernama Çanda Dayikê ji hemî temaşevanê hêja û delal re. Em ê îro bibin mêvanê gundê Sermisraxa Banî. Sermisraxa Banî ji xwe girêdayî navçeya Girkê Legê ye. Em ê çin dayikê xwe ziyaret bikin, rewşa dayikê xwe nas bikin û timî jî temaşevan bi me re hazir dibin. Em jî gelek gelek kêfxweş dibin. Em û we niha bi hevdû re em ê derbasî gund bibin. Merheba. Ehlen û sehlen Çawa yî? Serçet. Sax bê rehmet dê û bavê te. Tu çawa yî? Xwedê ji te razî bê, rehmet dê û bavê Hûn te. xêr hatîn, Xwedê hûn ser xêrê serê bide. me hatîn, Ser ser û çavê çavê te me hezar salî hatîn. bin. Sax bê qurban. Em karin navê te nas kin? Wensaya. Woy ser çavê min, ser serê min. Navê te gelkî xweş e. Sax bê Rebî. Sax bê Rebî. Ez ji Tilcemanê me. Woy ser Ez ne ji serê. vê dê me. Ser çavê min gelekî bi xêr. Û em Tilcemanê bûn, bavê min dijîn hebûn. Û em xwe meşrû'ê me hebûn, pembê me hebûn, nîsk bûn, nehk bûn. Bavê min her û her hingî bavê min rastî hingî hez min dikir, qedrê min digirt, ez dikirime şawîşa mala. Ez dikirime şawîşa mala. Tu ya mezin bûyî? Wallah ne ya mezin bûm. Lê wilo dilê min vebû digot bi aqil e, keça min bi aqil e, şehreza ye. Hez min dikir, qedrê min digirt. Dayikê jî wilo ke bav hiç te nedikir? Eh bi dayikê jî çawa dayikê jî hez me dikir elhemdulillah şikir ji Xwedê re û te dî jin bava min jî yanî qedrê min hebû di nav ba de digotin digot insan bi aqil e şehreza ye qîmetê min digirtin. Tu xwedî şinsî du dayikê te bûn bavik jî û dikirine şawîşî. Erê dikirine şawîşî û me hetayê vera em çûna pembûa em diçûne nîska me Birakê me mezin bûn, jin anîn. Elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Wellehî wa jin bira ruh û îmanê ya min vebû. Yanî yanî qedrê min ho destê min ho de ye. Gelekî hez me dikirin, qedrê me digirtin. Me jî hez wa dikir û me qedrê wa digirt û me tev de şixulê xwe dikir. Carna ez ê ku ez çûme mala bavê xwe min digot min digot yadê wela ez hatime bavê min gotiye herin filan şixulê bikin. Digot me ne bavê te negotiye me. Min got me ne gotiye min. Gotiye min herine herine aşêfê herine nav emalê xwe wa. Yanî wî digote te û te jî ji wan digot. Min jî ji wan re digot. Yanî tu şêwirmenda malê bû. Ez şêwirmenda malê bûm. Erê bi Xwedê. Ji xwe dayika te jî û bavê te jî her du hê li dinê ne. Erê bi Xwedê bavê min emrê Xwedê kiriye û jin bava min jî emrê Xwedê kiriye û diya min jî bi Xwedê wekala niha muxtir e. Xwedê şefayê bişîne Erê wela rehmet li dê û bavê we. Yanî ev qatiş te di nav wa de ev tişt girtin. Erê bi Te çi anî vê derê bi xwe re? Piştî tu hatî vî gundê. Piştî ez hatime vê dê wela dîsa elhemdulillah şikir ji Xwedê re bi Xwedê dîsa dîsa qedr qedrê me hebû dîsa Yanî zilamê min qedrê min digirt, hez min dikir. Ti wilo şixulê çolê ew min yanî ji kêma dikir. Min ji kêma neçûme çolê, neçûme dera û xeswa min li cem min bû, hez min dikirin. Xwedê wekala ez hatim û nehatim yanî gotin got divê ew xwarina me çêke. Min got wela ez ê xwarinê çêkim, a xwarin çi ye? Berê berê te xwe elimand bi xwarinê. Aa, min xwarin çê. Bê tirs bê cihe te xwarin çê. Bê tirs û bê tiştek. Xwedê ez hatim, Xwedê wekala min anê sêlê çêkir, me ezîmet çêkir. Yanî me gundî ezimandin. Amêm Salih û ew rehma Xwedê li wa bê Salihê Îsmaîl û ew bûn, gelek bûn. Got maşallah ji Xwedê re me me Ebdurehmanê Ebdullah bû rehma Xwedê li wa bê. Got me vê çi xwarinek çêkir, me vê çi xwarinek çêkir. Alem ji xwarina me ecêb mayî. Xwarina te çi bû? Te hişt got dilê me jî heriyê de. Xwedê wekala min nanê sêlê çêkir, Xwedê wekala min fitê çêkir, Xwedê wekala goşt bû, zelate bûn, hê yanî gelek tişt bûn. Gotin Te bi tena xwe çêkir. A a a. Wela di Şam min wa xelatiya ji xelatê di Şam bû arîkariya min dikirin. Û yanî ya ya rêvebira wa dîsa ez bûm. Car dît şawîşa xwarinê jî bû. Şawîşa xwarinê bûm. Erê destê te sax be Rebî. Sax be. Wekî dîtirê yanî karê xwarinê piştre çawa te ji malbatekê veqete hey ew malbat jî dikiribûne pêşeng di hundirê malê de. Erê bi xwedê. Vê ced ji wê malbatê veqete hey me got te çi bi xwe re anî tu dibêjê min evqa xwarin jî çêkir. Erê wela. Ha jê û pê de yanî te karê xwe dî te çilo veqetand hundirê mala xwe vir de. Malbata xwe vir. Malbata xwe vir Xwedê dîsa elhemdulillah ti meşaklê me yê zêde nebûn. No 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 no. Xwedê wekala me jin zarokê xwe re tanî Xwedê wekala heta îro jî ha nevîkê Ebû Enes bêjne miyadê sed yadê ji devê de dikevê. Xwedê wekala. Bêjne miyadê sed yadê ji devê de dikevê têne vê dekê bistihin dixwin dibexwin dirabin dirûnin çûne mala xwe. Tişta ji destê me derkeve em Tûrkê wa da gurn çine mala xwe. Saeta te xweş. Ya te xweştir. Yanî tu li vir jî car dî ew kar te ji xwe re kire weke gorevekê yanî. Xwedê wekala. Û tu li ser sekinî yanî. Destê te sax bê. Destê te jî Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te înşallah. Wey sax bê rehmet lê bavê te. Sax bê gelek spas. Ji xwe me hatine vî gundî. Me gund jî dît, gund jî berfereh e. Erê wela. Û her sermisaxekê jî li cihekî ye. Û ev jî yek ji wa ye. Ev jî ser. Yanî em jî ji te pirs kin yanî tu bi xwe ji Tilcemanê ez dibêjim. Tiştê di ser vî gundî zanibê çend eşîrê wê ne û çilo bi hevdu re jiyan dikin. Yanî ev eşîr ji kengî ve di vî gundî de bi cih bûne. Xwedê zû ve yanî tim mal şingas hatî ve mal li wa zêde ev yê yê kevnî kevnî. Yê halê hazir te hatî mewcûd in. Halalê hazir ev mewcûd in. Weka gotî me matê de hene, Omerka hene, Elîka hene. Gelek eşîr tê de hene. Ez bi xwe Omerkî me. Tu Omerkî, ser serê, ser çavê. Ez Omerkî me û Omerka gelek tê de hene û Elîka. Bêhtirî xwe Omerka ne, Elîka ne? Bêhtirî xwe min Mema ne. Mema ne. A bêhtirî xwe me. Ev Mema ji ku hatine? Eşîra Mema bi rastî bi nav û deng e. Xwedê eşîra Mema ez dibêjim ji Tirka hatine. Ji bakur hatine. Ji bakur hatine. Ji destpêka yanî gunda ve bû ev eşîr di vî gundî de bi cih bû. Yanî niha di navbera ji xwe tiştê te gotin sê eşîr. Belkî ez ne şaş bim te behsa siya kir. A. Ji xwe ne bêhtirîn eşîr. Tiştê te got yanî. Min jî wilo hafiz kir. Yanî te behsa sê eşîra kir. Elîkana, Memana û Merkana. Û Merkana. Zêdeyî wanakê jî Xwedê koç hinek koçer jî hene. Koçer jî hene. Koçer jî hene. Yanî bi lehca wan nakê hemû dişibihê hevdu. Te dî di gundekî de hatine bicihkirin yanî dibêjin koçer e. Yanî ew axaftinê wa di gund de şibihê. Û rastî dibê tifaqa vê dê hebû. Yanî daweta kirbanê min zanîbû daweta kê ye ji xwe re me re bû. Şîranîkek va wilo bû. Yanî Çi xizmê yanî çi munasebe hebene te nizanîbû ev yanî munasebe ya kî ye. Gundî tev de bi carekê hevdû re dirabin. Eza bin çi bin gundî tifaqa gund heye. Tifaqa gund heye ev ne Omer kî ye ev ne Meman e û ne ebedin tifaqa we heye. Ji xwe di gunda de jî te dî eşîr her di eşîr jî di gundekî de bin. Carna di milê yanî Bi navê eşîrê dibêjin em keçê xwe nadine hevdu. Yan jî ji vê eşîrê nayêne. Qisûrê efû ke Seyîd jî tê de hene. Seyîd jî. Wê hê jî êne vîra te. Seyîd jî hene. Erê erê ser çavê min. Yanî ew dilmaniya di navbera binavkirina eşîrê de bi rastî jî bandora xwe êdî li rê li pêşiya gelek tişta digirin. Di eşîr in me got di gundekî de yanî her du eşîr Ev dibêje eşîran, ev dibêje eşîran. Ew zehmetiyê wilo di vî gundî de çawa hûn di ber çav re derbas dikin? Yan jî îşele nîne ev zehmetî? Xwedê ez dibêjim tiştekî wilo nîne yanî. No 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 no. Tifaqa gund heye. Belê. Yanî piştî Seyîd jî navê eşîra nema têne bîra te. Wela belkî jî. Ev bûne ev bûne pênc ne? Kam bi hevdu re car dî Elîke doma Elîke te got a. Elwa jî hene. Elwa jî hene. Erê erê elwa. Ev bûn heft. Erê elwa jî hene. Ev bûn heft. Ji bîra min çin. Muşkile nîne. Ji ber ku tu jî ne ji gundî, tu ka gundî. Min jî pirsa xwe min giran ji te re pirs kir. Me got ekîd e yanî di milê gund de hûn diçine cem hevdu. Me jî xwest em ji devê te bibihîzin yanî. Wala em çine cem hevdu tifaqa gund heye. Hema ev pirsa min dawî çima navê bû sermisax? Yanî sê sermisaxê hene. Îro em li yekê ji wan e ji xwe. Sermisax venin digotin go hingî go zarokê wa dimirîn. Za go çi çê go çi çê dibû. Go navê kirine go go serê we sax be serê we sax be hingî. Yanî zarok dimirin. Qey zarokê wa dimirin go go serê we sax be serê go navê kirine sermisax. Ew zarok bi sohrika bûn, bi doka bûn, bi çi bûn? Bi xwedî ez nizanim. Yanî gund ser yanî bi vî navî bi mirina zaroka ev nav li va gunda bû, li her sê gunda bû. A a. Kehniyê wê, tiştê wê. Wellehî kehnî nebûn, gorangehek li vê dê hebû. Gorangeh hebû wellehî av tê de hebû. Yanî avayê diherikijî û ha carekî me bi xwe me pê dixla xwe av da. Lê wela va salê bara ney gorangeh çi kehe. Nexwe kehnî ew nebû. Bîrê me adiyê bîrê bîrê kolanê hebûn. Xwedê bîr û ew dinya çîk bû xelkê bîrê ha ji xwe re kolan. Her yekî bîrê wa di malê wa de ne û bîra gundcî heye û. Em ê car dî vegerin wexta tu şawîş bûyî. Xuya ye karê şawîşbûnê li te tê bi rastî. Niha di vî gundî de ji xwe karê herî giran ser pişta keçika ye. Keçik diçine aşêfê, diçine pambo, diçine nîska. Belkî yanî nîsk bû tapan û car dî diçine melû. A jê hatî bûn keçikê gund. Xwedê wekala keçikê gund bi tapana vana çûna nîska, çûna paleya, bîqiya diçûna hemû tiştî. Jê hatî bûn keçikê vî gundî gelek jê hatî bûn. Paqij bûn, mikewn bûn, memar bûn. Xwedê gatin nayê ser we. Yanî îsal jî keçik li ber tavê ne hê jî kar dikin, dişuxulin, kemûn bûn, nîsk bûn. Li bikin mane. Erê. Kesê dî wilo tavê nadî xwe. Şuxulê mala xwe dikin. Çola wa hebê, werzê wa hebê biweşênin. Herna. Her kes kî yanî karê xwe dike. Her kes kî karê xwe dike. Me yî bigota car dî her ker keçik hebin em ê te vegerên şawîş. Na wela keçik nemana û her kes kê şuxulê mala xwe dike û Bêhtirî wê niha erebê ji xwe re li va dika dişuxulin. Ha ereb hene û erebê ji xwe re dişuxulin. Ew dema tu dibûyî şawîş, tu û keçik çawa nêzîkî hev dibûn? Xwedê keçika wilo hez min dikirin. Wela qîmetê Ti jî ti jî tê hezkirin. Ji ber wilo min ji te pirsî. Xwedê wekala hez min dikirin, qîmetê min digotin min jî tehdarî wan nedikir. Em dirûniştin nîv saetê xwarina xwe dixwarin, henekê xwe dikirin. Û em dirabûn careke dî Tirkiyê dişixulîn heta saet 12. Saet 12 îstîraha we berê yanî heta êvara dişixulîn heta esra dereng dişixulîn. Te dî ne bi qubale bû. Erê ne bi qubale bû. Aa. Firavîn dixwarin saetekê dua xwe rehet kirin careke dî dirabûn heta esrê. Saet 5 û wa de dişixulîn. Destê te sax bê. Ji xwe heyvokek jî li eniya te ye. Erê Xwedê hingî xelkê. Pirsa me yî dawî ev heyvoka bi deq Ji kengî ve li eniya te ye? Xwedê nayê bîra min enca kê jî lê kiriye xwe hê xwe ha milê kir ez dibêjim xwe ha milê kiriye. Yanî tu bîrewer bûbûyî? Aha ekîd e. Yanî ka be ji ber çi me lê dikir. Bi şîr, bi şîr got got şîrê keçika û xweliya tifkî bû lê bi derziya. Heta çê dikir. Xweşikel te tê. Gelek gelek spas. Bi rastî jî Heger pirsê me tevlî hev jî bûn, me jî tecrûbê xwe ji te girtin. Heger navê eşîr nedî jî di gund de te neanîbine ser ziman jî em lêbûrîna xwe ji we dixwazin. Bes ekîd e ekîd e eşîr nedî jî di gund de hene. Hemî eşîrê di vî gundî de bi cih bûyî, kar û xebatê te kirî, navê li vî gundî hatî kirin jî hemû pîroz e, bimbarik e. Em jî li we pîroz dikin, em dibêjin malî ava, bixwazê di dawiyê de ti silavê xwe ji kîr dişênê kerem kin. Em jî spasiya we dikîn û em xêrhatina we dikîn û gelekî em bi we kêfxweş bûn û silafê me her kesî re û xwehkê me yê dewleta û birakê me û çi kesê me nas dikin silafê me ji wan re hene. Gelek spas malî ava. Mala te jî ava û serçava û ehla û sehla. Merheba, ser çava baş in, tu sax bî, bi xêr hatin. Di xêrê bidî te, rehmet dê û bavê te. Ser çava hatin. Tu sax bê gelek spas. Rewşa te baş e înşallah. Elhamdulillah şikir ji Xwedê re, elhamdulillah baş in, tu sax bî. Sax bê Rebbî, em kêfxweş bûn ku em bûne mêvanê mala te. Em jî kêfxweş bûn bi dîtina we, bi hatina we, ser çava hatin. Xwedê ji te razî bê. Sax bê. Em dixwazin hê bêhtir tu xwe bidê naskirin bi temaşevana. Te ji kengî ve li vî gundî? Ji xwe tu keçika gundî eynî. Ez li keçika gund im, ez li vî gundî me, navê min Gulçîn e, Gulçîna Hecî Mihemed Şerîf e. Em Semsaxa Banî ne û em vî gundî diayîşin û gund jî hemû hema bêje yê me maye. Eşîrine dî tê de hene lê bêhtir yê me maye. Em di vir de diayîşin, em ser ser ziraetê diayîşin, ser çandiniya hal û ê heywan in, pez in, çêlek in, em wilo diayîşin. Erê wele. Ê ji xwe te anî ser ziman, te neşt got ez jî bêjim, saeta te xweş. Ya te xweş. Şînatî gelekî derdorê gund jî heye û li vir jî heye, derdorê me jî heye. Erê. Yanî bi rastî jî me xwest em pirs kin. Ava we çawa ye? Ev şînatî wilo geş e xwe li dilê insana dixe bi rastî. Yanî ev şînatî kî pê ve mijûl dibe di vî gundî de? Ê bi Xwedê şînatiya me ya gund, ava me ya gund zehf e. Her serê malê bîrek heye. A bîrê mala hemû hene û bîra gund jî heye. Û her keskê ew ji xwe re çandiniyê xwe dikin, ew bixça çênin, bacana, xiyara mesela hemû tiştî û dar team jî hinarên, her tiştê hejîr û ew in. A, a bûlo. Yanî bexçê we jî di gund de. A, a serê malê bexçê we heye. Erê wala. Serê malê bexçe heye her keskê ew bexçê xwe ew çênin ew pê Her keskê jî karê xwe tê de ew dikin. Her keskê pê ve mijûl dibin ew karê xwe dikin. Erê wala. Yanî tu jî bexçê xwe xwedî derdikevî yan tu jî çê alî cîrana çawa? A, bexçê me heye, bexçê me jî heye. Ka îsal bexçê xwe te tê de çi çandiye? Em jî bexçê xwe. Te nê te tu çi biçênî? Wallah me çandiye me niha bacan wextê niha waya. Bacan xiyarin, îsotin, bacanê reşin. Ev ê mêw hene, pel hene. Erê ev niha wextê wa ye. Çandin jî. Ev me niha em jê dixwin wa. Piştre çaxê elmasya wana kê û nê tiştine dî jî lê zêde. Vice piştre zistana tu dîsa tivira çênê, tu silka çênê, tu cercîrê çênê ev yê zistanî ne. Û dinya jî zêde germ e. Erê wellahî germ e. Fî hal yanî germa zêde jî heye. A germ e wellahî dinya. Çawa hûn çareser dikin? Yanî ji xeynî avê yanî av jî elhamdulillah zehf e. Erê. Weke çilo çare. Yanî niha dibêjin bexçe jê heye germ wê dikujê. Erê. Yanî ew çi dermanî îstîmal dikin ji bo na? Em dermana em xwe me hema xwe yek jê me ez dermana nakim. Bexçê xwe aşîniye derman nakim. Derman te vêjine xiyara, bacanê sor ne Na na ew carna ewlo hinek pel hene ew dibêjin xalxalo. Ew a dixwin ew dermanê zer em tavêjinê de ew halik. Em tavêjinê de wekî dî em tiştekî dî navêjinê de. Ji xwe ev bexçe jî te anî ser ziman û dar jî li derdorê me hene. Yanî niha di milê bexçe de mûnetê we ser vî bexçê ye. Mûnetê xwe çi hazirtiyê mûnet û dixwazin çi çêkin îsal? Niha mesela niha wextê pela ye. Wextê pelê rezayê mêwa ye. Em pela niha dihilînin. A jê û pê de wê bê wextê meksûda tê meksûda hilênê. Hejîr derkevin tê mereba hejîra çêkê mesela ya kundira çêdikin ya tirî çêdikin ev e. Ev hemû jî ji cem we ye. A a em ji malê xwe çê dikin. Wekî tirê niha ji xwe te behs kir te got her kes kî dina bexçê xwe de ye. Desthewnî wexta hûn alî hev dikin. Tê cîranê xwe dayik nedîtirê yanî kesî wa nebê vî bexçî bi rê ve bibin. Ê wella arî hev dikin. Arî hev dikin a a. A arî hev dû dikin dihilkin erdê wa dihilkin tevda bexçê wa dihilkin arî hev dû dikin. Yanî gundê me gelekî bi hev dû ra Arîkariya wan hev dûra heye. Erdê wê di gund de çawa ye? Erdê weke ziraetê. Erdê me ziraetê. Erdê me ziraetê hemdle hene. Niha dî carê te dî nîsk bû ew çandin niha naçê nîskayî dî. Nehka çênin genima kizberaya kemûne tiştê wilo ye. Erdê me ziraeta me heye. Yani xwe îsal nîsk di vir de nehatine Nîsk nînin. Nîsk ev 23 sal e neçandine. Şikil am îsal nîsk Şikil am nînin genim e. Genim û nehkin. Û kizbera jî hinek hene û niha werz geleka werz çandine. Werzê beş. A a werzê beş e. A. Ew digotin ku hineka kemûn berda. Erê. Û hineka jî tov şî nehat li cem wan. Erê. Ê we li cem û ev tişt çêbûn we werz yanî li erda beyar we çand. Na na îsal cem me tiştekî me neberdaya. Hemdila hemû tişt çêbû. Werz yanî li erda beyar de we çand. Werz çolê ne a. Çolê ne a. Erê wala. Me kevir jî li vir nedîtin. Ji xwe kevir. Belê kevir hene. We paqij kirine. Aha erd paqij kirine. Yani ev mentiqa vê dê hemî kevir bûn belê. Erê hemû kevir bûn. Yani hemî jî we paqij kirine. Aha her keskê mesela çi erdekî te mesela haya kevir tê de tê trêksê ênî tê wa kevira jê avê jê tê paqij kirin. A ji vî alî ve tu çi ev qelaçin hemû kevir in. Qelaç. Erê her keskê erdê xwe paqij kirine. Erdê we çend tovê erdê we ê mela te bi taybet Çend tov erdê te di vî gundî de hene? Ê bi xwedê hene, ez bêjime te 24 hene. Yê me bi xwe yê mala me. Yê milke. A yê milka, yê me yê 20. A yê yê zîraet e, yê me yê zîraa, yê me bi xwe me kêmayî 20 yê mala me 20 hene, ez yê xwe zanim. Wekî dî her kes kê wilo hene. Bîstin, dehin, pazdehin, çil yanî dehin, pêncin wilo. Heseb ser wa dimînî. Di milê pez de hûn çawa yanî Xwedê pez jî heye. Ji bo yî mas, ji bo yî panîr. A pez jî heye, pezê gund jî pez jî heye, kêlek hene. A ê panîrê xwe jê dihilênin, mastê xwe jê dihilênin. Erê wala ev. Rastî jî yanî we her tişt elhamdulillah we bi dest xistiye înşallah. Yanî hê jî Xwedê Teala rizqê we firekê. Proja we hê bêhtir bi pêş bixê. Bes ev darin jî li derdorê me hene. Yanî heme ti Me bi wa dara bidê naskirin, ev darê çi ne, ji kengî ve û ev dar çandine hewşê de. Bi xwedê ev dar ev yê sinoberan ev yê ev sinober in û ev aha Ew kamîra wê şixulê xwe ser rast ke. Bes navê dara bêje Ev zeytûn in, ev sinober in, ew aha hinar in, ew hejîr in. Yanî çi darê tu bi vê dar team hene. Ev in. Îsal me darê mişmişa. Darê mişmişa ew kulîlkê mişmişa. Erê. Çima ew kulîlk yanî me nedîtin gelo ew. Î ne niha wextê wa çûa. Wextê wa çû. Wextê wa çûa. Destpêkê de jî me kulîlk nedîtin gelek ciha. Yanî ew zîpêlê de yan jî kulîlkê wa çima îsal kêm bû. Ew ji xwe te dî mişmiş zû derkevin. Mişmiş ewela biharî ewela biharî mişmiş derkevî. Ew kulîlk didê kulîlkê xwe diweşênê lê wellahî zîpik li cem me nehatiye. A li vê aliyê me zîpik nehatiye. Li gundê dora me hatiye lê hema li Semsaxê nehatiye. A. A hinek vê taliyê hate ew jî hingî wextê wa dara wa tiştê wilo çûbû. Belê. Ew ji xwe darna hirmiya ev çi ji war dibêjin? A ew hirmî ne. Ew jî hirmî ne û derdorê me jî hemî dar in. Mo dibêjin belkî ew ew ê gwîzê ne. Hinde hinge dinya ye. Hinge dinya. A hinge dinya ye ew. Erê erê. Ji xwe gul jî di hewşê de hene. Erê. Û va gula zihûrata xwe jî ekîd e hûn ji wan çê dikin. Hinek gula dikin em reba jî pelê gula. Xwedê me ew çê nekiriye me reba. Me tû jî li hewşê dîtin. Erê. Ya tu em çê dikin. Belê. A tu hene em. Heya tu me bielmêne. Me reba tu wellahî çilo çê dikê weke Bijê weke ve ya tir hiwa. Wilo bi ser bi ser min ho çê. Ser bi ser. A. Ya pelê gula. Ya pelê gula wala hîn çê nekiriye ew me çê nekiriye em wilê nizan. Hinek çê dikin gelkî xweş. Erê ne ew me çê nekiriye. Tenê hûn dikine zuhurat yani. A a dikine zuhurat. Belê. Erê. Ji xwe zuhurat jî niha wextê pelê spî bin. Erê. Bêjin zuhurata wê pelê zer ê spî bêjin xweştir e. Û hin jî sor nav dixin Tarî dikê û ya xwe çawa çê dikin zuratê? Ya me zurata me ev ev geyakê sîva dibêjin ev beybûnok. Ev cem e ev cem me çê dibê em wê çê dikin û ew pelkê zeyzetûn e. Em wa jî û va gulê bêhn jî va gulê ha jî. Em wa jî em dikine nav hevdû de çê dikin. Belê belê. Sê te sax bê. Te sax bê ser çava hatê. Bi rastî jî yanî erd jî we xweş kiriye. Me xwest em pirs kin. Ev ser desta hûn vê erdê xweş dikin yan jî ferameya, terektora, çawa? Ferameya. Hûn dayik vî karî dikin? Na wela xort dikin. Hûn wekî dîtirê hûn jê dikin, hûn diçênin, alî wan nakin? Em çênin lê xort ferame xort ferame dikin. Ferame dikin dihilkin dikin em şar mesela îde em çênin alîkariyê dikin hewlo. Destê we sax bê. Ewa xweş tê. Yanî bi rastî jî wexta yek çav şînayî dikin setayekî jî. Erê wela xweş e. Rehet dibê. Tu çi kîja malê şînatî heye. A darê her kesî bi halê xwe hene şînatiya her kesî hene mêşê hin giv hene mesela. O mêş jî A a a mêşê me jî hene. Belê. Destê we sax bê. Ya xweştir ser çava hatin. Ji xwe min kêfxweş bûm. Hûn sax bîn. Tu bixwazê dawiyê de. Hûn sax bîn. Ji bo kesê ku zîraetê ew jî xwedî derdikeve. Ekî de li mû te jî temaşe dike. Erê ser çavê Ji xwe hin hene dibêje zîraet li cem me ji axê. Hinekî qelsatiyê wê hene. Tu ji bo wî wanakê çi dibêjê. Ew kesê ku îro dibêjin bila dar derdorê gundê me bin ji bo em jî hewa xweş bibînin. Erê wallah. Silavê xwe ji war dişiyênê, tu ji war re çi dibêjî, tu çi ji gundê xwe ji war dikê diyarî kerem ke. Ez gelek silafa yê ku me temaşe dike ez gelek silafa li wa tev de dikim. Ji xwe ez bi xêr hatina we jî dikim. Gelek spas. Û weke dibêjê gund bi dara xweş e. Niha sermsaxa me sermsaxa baniye. Bi erebî navê bistan e. Mana tu ji ber va dara wilo gotine bistan e yanî. Çi yanî tu çi ku derê şînayî nebî nexweş e. Erê bi Xwedê. Û erda me jî weke dibêjî ev sermsaxa banî gelekî hez ji baranê nake wilo. Ku sala wilo şilî bê gelekî ziraeta me gelekî wilo xwe zêde nake. Çiku erda nerme ye. Erda nerme ye rewa wê gelekî heye. Gundin hene erdayê çirk e. Niha sala ku baranê dixwaze bes ya we nerme ye. Sala ku baran zehf bê dexlê beriyê jê me çêtir çêdibin. Belê belê. Ya çawa bikin ev nakê vê cennet Ê ne ev li cem Xwedê ye bila Xwedê Teala rehmê bide yê her kesî çê bin. İnşallah. Erê inşallah. Her û her inşallah hûn di nav şînatiyê de. Sax bê rehmet dê bavê we. Roleke herî baş hûn leyîstina em jî li we pîroz dikin. Sax bê rehmet dê bavê we. İnşallah her dareke ku di hewşa we de jî hey tiştê hûn jê jî dikin destê ku digihê de jî sax bin. Sax bin. Em jî dibêjin malî ava. Sax bê hûn jî ser çava hatîn bi xêr bi selamet hatîn. Bi xêr hatina we dikin. Sax bin. Merhaba. Ehla û sehla Çawa yî? serçava elhamdulillah tu sax bî. Em karin navê te nas bikin? A navê min Erwa ye. Wey ser çavê min. Sax bî xwe. Xwişka Erwa. Navê te jî gelkî xweş e. Sax bî gelek spas. Kerem ke em dixwazin hê bêhtir te nas bikin. Em îro li ku derê ne? 40 dora me heye em dixwazin tu jî bi temaşevana bidê naskirin. Kerem ke. Debla ser çava. Ez xwişka Rehmetî me. Rehmetî Ebû Beşîr navî Cemîl bû. Mewzelxana Mema gundê Sermsaxa Banî. Em xêr hatina we dikin ser çava hatîn. Çava rehmeta Xwedê lê bê. Ev mewzexane jî keda destê rehmetî ye. Ew jî birayê te bû. Li gundê Sermsaxê. Em jî kêfxweş in. Em dixwazin hê bêhtir jî di behsa keda destî bikê ji ber kesê ku ked dayî û can jî diyarî kirî bi rastî pîroz in ji bo me. Em dixwazin car dî em vegirin keda destî wî ka çend sala ev berhem komî ser hev kir û çû ser dilovaniya xwe. Em dixwazin ji te jî nas bikin kerem. Seh salî, seh sal çêbû ev alav hemû li dane hevdû. Diçû Ewropa danîn, dera digerha, dikirîn. Geleka hevalî didanê de. 2021 vekir meha şeşa bû. Çû Ewropa û sê heyvane me çû ber dilovaniya Xwedê. Rehmeta Xwedê lê bê, cihî cinet bê. Hema tiştê ku komî ser hev jî kirî li pey xwe hişt. Yanî mîrasek li pey xwe hişt. Em dixwazin hê bêhtir yanî ji xwe tiştin pêşiya me ne jî li odê jî gelek hene li vir jî temaşevan dibînin. Yanî wexta em bêjin em şerh bikin qet'e bi qet'e tu bêjê jî belkî temaşevan teswîrê de wê bêhtir ji me bibînin. Ema tiştê li pêşiya xwe jî em ji te nas kin. Yanî ka meykê jî bide min. Kerem kin. Kerem darbê. Em dixwazin heme tiştê tê bîra te. Ev ev ya şîrpez dihiştin. Pê dema berê diçûn bêriyê niha jî va îstîmal dikin. Bafûna ama kevnare. Bafûna kevnare. Ev jî kîja cihê anî rehmetî? Ev ev hevalekî wî dayê de. Hevalekî diyarî da mare dayê. Diyarî dayê de. Ji xwe ew jî kevgîr li pêşiya te. Ev pê xwarin çêdikirin ev jî debe debe kevgî. Ev jî êva deran e. Ev jî êva deran e. Hemû alavê kurdî ne. Ew qotiye jî qotiye jî nas kir. Ev ya titinê bû berê dema ku cixare divexwarin titinê ev yê berê. Makîne yani. A makîne. Makîne. Ji xwe ev jî lampaya. A lampaya dema berê Piştî çirayê bû lampa. Lampa bû gaz di berdan tê de û pê dixin. Di gihayê de? Na. Heta ew salê hecî kerebe xwe dûma tima me pê dixistin. Û dayikê me berê neqiş li ber çêdikirin. Êvara pê dixistin ji xwe re pê çêdikirin. Hema çêtir ji şem'an in. Hem şem'a pê dixin. Erê. Niha jî bûye taqa li her cihî. Ev jî xencer e. Ev nizanim. Rast e ê destê berê bi kar destê mêran e, destê şêra hatine ser wan kê. Rast e. Bas em jî xwişkê wan e. Em jî mecbûr in yanî qala wan jî bikin. Ev ji kengî ve kî de rehmetî? Xwedê ev bijim bikî ev yê wî hebûn. Gelekî wî bi xwe jî hebûn. Ê wî li malê bûn. A yê wî li malê hebûn. Gelek tiştî yê hebûn. Ji xwe ev jî. Ev cerê berê diçûn kehniya av pê tanîn. Ne weke niha hebûn. Çûn kehniya jî û dayikê me jî heqîqe pê çêdikirin ne? Yan ziravtir ji va bûn yan jî. Mestir ji va pê diçûn kehniya av tanîn. Çûne kehniya av tanîn. Bes dayik ne me jî got zarokê wa dimirin. Heqîqet kirin. A rast e. Sêv jî dikirin ew ya. Wel vir çêkir ev? Wela cana dibîn dayika me ew behsê dikin. Dayikê me çêkirin ne? Ji xwe ev jî radyo. Ev radyo. Ji kengî ve cem we? Ev gelek yanî belkî sed sal jî çêbû. Ev ya rehmetiyê bavê min bû. Ev ya rehmetiyê bavê te. Dema berî ji xwe re televîzyon û tişt û telefon tiştek nebû exbara dihisandin biriya ev. Ev gelek dengê kurdî jî di vê de hatine guhdarkirin jî hemû jî ê ku stran digotin hemî jî ê navdar bûn. Dengbêj an strane dihisandin ji xwe re exbara dihisandin. Stê we sax bê. Tiştek li pêşiya min e ji xwe ev jî piştî lemqê hate dinyayê ne? Ev lukse. Ew lukse ye. Emrê çend sal in cem? Xwedî ev jî emrê ser 50 salî bêhtir. Ev jî ya wê malê. A ya malê ye. Na na ew jî belkî 80 sal heye. 80 sal xwe heye. 80 sal heye. Dema berê de ew jî ya wî bû. Gelek yê wî hebûn. Danîn jî. Ji xwe şûr jî pêşiya min e. Şûr jî berê xwe daye min ez ji tirsa re. Ka em ji te jî nas dikin emrê vî şûrî çiqas e? Wala emrê wî gelek e. Gelek e. Emrê gelek e. Wekî dî tirê wexta rehmetî navî nake îşela nav dinê bê. Heta çiqasî bandora xwe li te kir? Piştî ev qatişt komî serhev kirin. Piştî proja xwe kar û bar jê re kir proja xwe jî yanî ji we re hişt. Yanî heta çiqasî bandora xwe li we kir weke kesayetê di hundirê vê malê de. Heta çiqasî hûn va tişta diparêzin, we çiqa lê zêde kiriye, we çiqa bela kiriye. Yanî dibêjin projeke gereke ew proje jî bêhtir yanî tişt lê werine zêdekirin. Car dîzê vê bidime te. We çiqa tişt lê zêde kirin piştî ew çû ser dilovaniya xwe? Wala gelek ra dîdî anîn zarokî tênin. Heme çil ku derî bibînin tênin, dikirin tênin û yanî heta Em ê daymen jî lo bin. Em ê daymen bênin. Hê jî û nê vê projeyê hê jî a her em ê berfere kin û em çi alavekî li ku derê bînin em ê ênin. Destê we sax bê. Sax bê rehmet lê be. Bi rastî wexta em wa bi bîr tênin rehmeta Xwedê lê bê. Navî nakê çi bû? Navî Cemîl Ebû Beşîr. Ser sera ser çava her çiqa jî Cemîl kara tiştekî herî xweşik kir. Kara herî tiştekî Mîrasê bav û kalê me di vir de vehewan. Her çiqas jî ser kar kir, her kesê got danê de jî her kesê got pêra alîkar jî bûn. Ew proja xwe nîvco hişt û çû ser dilovaniya xwe. Em jî car dî di hundirûyê mewzîxaniya wî de em wî bi bîr tînin. Em dibêjin çi kesê got ket jî di ber vê meredê de dayî. Destê we sax bê û em spasiya malbatê jî dikin ku heta niha her tiştî tên lê zêde dikin. Û em dixwazin hê jî Hê jî berdewam projeyî meztir bibe û tu bixwazî di dawiyê de te ji bo vê mewzîxanê tu çi dibêjî? Heta çiqasî ziyaret jê re têne kirin, kî ji derdora tê bi ser we de? Em dixwazin ji we jî nas bikin ev proje yanî ser çi mistewayê ziyaretê wê di salê de çend kes mêvanê wê tên, heta çiqasî hûn jî bi wa re mijûl dibin kerem bikin. Tên gelek tên Tulabê medresa tên zaroka tênin ji xwe re li alavê kevin meyzênin folklorê me yê kurdî û em jî dixwazin ino dua bênin yanî zaroka bênin bila her kes yanî bila newê windakirina folklorê me yê kurdî bila her dem bila bênin. Zaroka tev de. Silavê te yî dawî ji kêr hene? Ez bi xêr hatina we dikim û ser sera û ser çava hatî û silavê min ji temaşevanan re hene û ehle û sehla ser Gelek çava. gelek spas. Em ji kêfxweş bûn. Sağ be xweş Em dibêjin çi destê ku hatî ser her qeteekî ji deverê ku hatî, her qeteekî ku destê Cemîl jî gihavê ser, her qeteekî ku piştî destê wî nakê jî hatî parastin, em jî spasiya wa dikin û dibêjin bîne di xêr û xweşiyê de malî. Sağ be ser çava. Merhaba. Hello. Çawayî? Baş im. Sağ be. Sağ be gelek spas. Em karin navê te nas kin? Navê min Şêrîn Murad e. Oy ser çavê min ser serê min. Rewşa te baş e înşellah? Baş im. Sağ be. Sağ be. Te yê tiştek bigotana kerem ke. Navê min Şêrîn Murad e. Ev mozexana apêm Cemîl Ebûbeşîr e. Ev bixêrhatina we bi navê mozexana me ma û ji gundê Semsaxa Banî bixêrhatina Qenata Rojava dikim. Wey gelek spas. Silav û rêzê me jî ji te re hene. Ji bo wî te û ji bo wî vê mewzîxaneya Apê Cemîl em jî te spas dikin. Em dixwazin cardî pirsê xwe ji te bikin. Kerem ke. Te refê çendê yî? Ez po refa niha me. Ez necihê me ya niha. Tu di gund de şagirt î, di gundê xwe de? Ez çûme gundekî dê. Ha. Yanî xwendina te jî berdewam e? A, ez ê berdewam bikim heta dawî. Rastî em jî kêfxweş in. Gêncek, refa nihê li vê mewzîxanê jî bûye beşek jê û kiriye mal û milkê xwe. Em dixwazin pirsa xwe ji te bikin. Ev tiştên pêşiya me jî hene. Û ji xwe me pir jî kir ku gelek şagirtî jî hatin ziyareta vê mewzexanê û dixwazin ji te pirs bikin. Di riya te re bûn yan jî hevalê te bûn, çi bi xwe re diyarî anîn? Şagirtê dibistana Şagirtê dibistana gundê Semsaxê bûne serdana mewzexana apê min û ev diyarê wa bûn bi xwe re diyarî anîbûn. Kam diyariya we nas dikin? Ev ev bîr e. Û şagirteka gundê Semsaxê diyarî anî bi xwe re. Spasiyayê dikin. Ev a dîtirê? Ev Hawina. Hawina. Û ev sobe ye. Ev jî sobe ye. Û ev kuwarka. Ev fanos. Fanos. Belê wekî dîtirê yanî destê hemiya sax bê ji bo va diyariyê dîrokî bi rastî ku anîne ji vê mewzîxanê re. Ji xeynî we nake yanî weke keçeke gênc refê niha û gelek şagirtî jî diryayê re hatine ziyareta vê mewzîxanê. Ji derveyî wa jî geleke dî jî hatin. Em jî dibêjin cihê kêfxweşiyê ye. Weke gêncekê hûn dixwazin proja we çi bê ji bo vê mewzîxanê tê hevalê te, alîgerê te, dayikê te ê ku di vê malê de jî Û bil icmalê ku hatî vir jî. We hezirtiyê projekê kiriye? Rast e. Em nifşê nû em dixwazin ku em mîrasa bav û kalê xwe berdewam bikin. Tiştê ku ji me re hiştîn û tiştê ku her tişteke ku ji me re hiştî em dixwazin wa berdewam bikin, em wa pêştir bixin. Gelek gelek sipas. Ez jî kêfxweş im. Ez jî dixwazim nifşê me yê pêşerojê timî lê kevneşopiya bav û kalê xwe Tiştê kevnar, tiştê mîrasê ku ji we re hiştî hûn jî biparêzin. Em jî dibêjin ew serkeftin bê, hûn her hebin, malî ava. Gelek spas. Gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî îro me gera xwe li vî gundî bi dawî kir, ji xwe ev mala dawî bû, mala gunham divê deriyê wan nake. Me xatirê xwe ji dayikê xwe xwest. Dayikê me jî gelek tiştê balkêş ayîne ser ziman. Dayikê me behsa dîroka vî gundî kirin, eşîrê ku di vî gundî de bi cih bûyî û destkeftiyê ku bi dest jî xistî hemî ayîne ser ziman. Mereda ku Apê Cemîl bi dest xistibû çû ser dilovaniya xwe cardî em di hizûra we de wî bi bîr tînin. Ew tiştê ku komî ser hev kirin, keda ku di ber de dayî, cardî em dikine xelat û diyarî ji malbata wî re, ji hemû temaşevana re. Lê em jî timî. Her kêfxweş in ku hûn jî bi me re derbasî her malekê dibin, hûn jî li ber me de kedekê dibînin. Em dibêjin em ê niha xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiya bê em ê cardî li pêşberî we bin, niha jî bi xatirê we.